Dikin em berxwedaniya xwe heya roja hîro em ji we berxwedaniyê digirin. Tekoşîna ku ewqas sal tê meşandin bi fikr û felsefa Rêber Apo lê em ji xwe re wekî pîroz dibînin û em her tim vê berxwedaniyê ji xwe re wekî her tiştekî pîroz digrine dest. Bijî berxwedana Îmralê! Basî xebatê divê ji wa salên dirêj hetanî vê roja hîro ku em tê de, yanî bi zêdeyî 50 sal e ku tekoşîn dike û va jî bû 23 salê wî ku dagirtiye berxwedaniyeke herî mezin di girtingeha xwe de bi tev û zor û zehmetî şertên ê giran yê ku dewleta Tirkiyê ferd kiriye ser û di hundirî wê girtingeha xwe de jî tecrîda di hundirî tecrîdê de ê ku li ser hatî ferzkirin. Yanî însanekî kesayetekî wekî Rêber Apo ê xwedan doza gelekî ê şopdarê heqîqetê ê şopdarê dîroka gelekî ewqas bi hejmarekî bi 50-60 milyon bi coğrafyakî ne kêmî coğrafya gelên gelek dewletên mezin wekî Îtalya wekî Fransa ê ku tekoşîn biqasa ji bo vî gelî kiriye jî lê em dibînin di pişt vê heqîqetê de jî çi qasî saziyên ê ku behsê mafên mirovahiyê dikin çi qas saziyên navdewletî ê ku hene ê ku behsî qanûnê dikin lê ji dêla Rêber Apo de jî kesekî helwestekî rast heta nîvê rojê jî dananiye.